Bismillahirrahmanirrahim. Deprem, zelzele û erdhej. Dema ku dewlet sîstem ne sîstema Îslamê bê, ne ya Allah Teala bê, ya layîk û demokratiyê bê, ya qanûnên beşerî hakim bê, çiqa xezînê ku hene wê di tiştê pûç û beredayî û heramiyê de wê mesref bikin. Li menfîeta însana mesref nakin. Avan qenalê televîzyonê, avan bernamec û rêzefîlm û dîzîfîlmî û şan û tiyatro şerqî û kilam û stranê ku têne çêkirin di va televîzyona de û dinya alem ji xwe re li wa temaşe dike. Mesrefa wê bi tenê ku li van xaniyê saxlem hatane çêkirin, îro ev însan nedimirin. Hinek rêzefîlmê ku niha çend hebê ku min navê wa tesbît kirine, Kurtlar Vadisi, Arka Sokaklar. Kurtlar Vadisi 300 bölümê wê beşê wê lîstin heta niha. Arka Sokaklar 640 bölümê wê lîstin. Yasak Elma 165. Kardeşlerim 79. Ew Cehennem Mahallesi Cennet navê kirine Cennet Mahallesi lê belê Cehennem Mahallesi ye 121. Hayat Bilgisi 137. Selena 104. Doktorlar 87. Güldür Güldür Show 324. Konuşanlar Not du. Qizilcik Şerbetî 16, Gunul Daxî 86, Teşkîlat 65. Ev yê wê dê nikarim navê wa bijimirin hê zehfê wê hene avan dîzî fîlm ya û ji xeynî vayê ku em hê nizanin. Nêzîka yê ku min tesbît kiriye 10677 bolum beşê rêzefîlma. Her yekê her bolumek belkî 10 trilyon mesref lê diçin. Ka însan vana guhdarî kê temaşe dike çi menfîetên însana dibê? De heke rast e ev sanatçî, şerqîcî, futbolcî, sînemacî, ev qenalê televîzyona heke rast in. Hêstirê xwe goş bi virra dirijênin. A bila van şerqî û kilam û qilîba vê mesrefa ku li sîporê û li va dîzî fîlmîya dikin de bila kiribane xaniyê asê yan bila kiribane wa kontoynêrine konteynêri bê çiya. Halo.